گهدارên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş bê di xelekeke nû ji koşeya etîkêt û mijara me ya vê xelekê ev e. Gelo çi şêweya rêzgirtî ye ji rêveçûna mirovan di şareyê de. Guhdarên hêja rast e şara milkê her kesî ye û ji bo her kesî ye, lê çênabê mirov vê azadiyê bikarbîne bi awakî neynî. û ji ber ku milkek giştî ye, pîwîst e tu kes muhaseba tu kes dînekê û di heman demê de her mirovek baş e ku bizanibe çi mafê wî ye û çi jê tê xwestin. Ji ber vê yekê çend yasayên rêzgirtina rêveçûna mirovan di şareyê de hene. Yek jê gerek e dema ku tu di şareyê de birêve biçî xwe nezîvirîne û li pişta xwe nenêre da ku tu wî kesê bi kuborî nas bikî. Her wiha gerek e dema ku tu birêve biçî tu bi lez neçî ji ber ku tu xwe li bin guhê keskî dî nedî û dema ku wiha çêbû pîwîst e tu lêborînê ji wî kesî bixwazî. Her wiha guhdarên hêja dema ku tu karê te yê pîwîst nebe ya baş ew e ku tu nemînî di şareyê de ji ber ku tu ti tengahiyê di rêya çûn û hatina xelkê de çê neke. Guhdarên hêja û dema ku tu birêya xwe çûwî û tiştkî balatekî şand di rê de nemîne matmayî da kesê ku pişte vebe li bin guhê te nekeve lê hêdî hêdî xwe bide alîkî. Guhdarên hêja çênabe grûvek yekrêz bi milê hev de birêve biçin ji ber ku ev tişt çûn û hatina mirovan digire. Lê dibe ku du kes bi milê hev de bin û her wiha dema ku berê we li rêkî dîbe çênabe ku tu li pêşiya dikankî rawestî û tu lê temaşe bikî û tu pêwîstiya te li wê dikanê nebe. û ji alî dîve eger tu bi dostkî xwe re bî û tu bixwazî hinek pirs li ser hinek bi taeta bikî baş e ku tu lêborînê pêşî ji dostê xwe bixwazî. Guhdarên hêja û dema ku te jinek dît û hereba zaroka wê pê re be dibe ku tu jê re rêvekî û ne tu xwe nebihîstî bikî û biborî. Guhdarên hêja çendî mirov bêje şara cihê yekemî ne yê ku kes lê çixara vexwe lê tevlî vê yekê ev tişt tu mafê nade kesê ku çixara vedixwe ku duye çixara xwe belav bike di her cîkî de û di rûyê her kesî de bê ku cudahiyê bike di navbera mezin û zarokan de. Her wiha guhdarên hêja dema ku bûyerek balkêş di şareyê de çê bibe wek pevçûnekî pîwîst e tu nerawestî bê ku tu alîkariya ji wan re pêşkêş bikî. û di dawiyê de dema ku tu birêve biçî di nîva şareyê de nebûre û her wiha çênabe tu qîra di şareyê de bidî û tiştan herî nebaş dema ku kesek bibûre û mirov li hindam û kiryarî wî bikenê. Belê guhdarên me yên hêja bi vê xalê em gihan dawiya mijara xwe ya îro ta mijareke dî ji koşeya etîkêt hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.